Li Efrînê piştî ku pîrejineke 83 salî dimire, erebekî hawirde di cih de dest datîne ser mala wê. Ew pîrejina Kurd jî ji qehra revandina kurê xwe dimire. Berî çar salan çekdarên opozisyonê yên ser bi Tirkiyê kurê wê revandine. Ev çar sal bûn ku wê êşa wî kurê xwe dikişandin. Dayika Kurd Ji bo ew bi xwe xelka gundê Qirgulê ye, nahiya Bilbilê, lê taxa Eşrefiyê ya bajarê Efrînê rûdinişt. Bêyî kesek pê bihese di mala xwe de dimire. Pîrejina bi navê Sebah Mihemed Hisên a 83 salî piştî mirina wê bi rojekê cîran pê dihesin û wê binax dikin. Lê di dema veşartina wê de erebekî hawirdeyê bi navê Ebû Hemdû El Mezrafî, Xelkê bajarokê Xan Şîxûne yê Îdlibê weke berpirsê alîkariyên taxê kar dikir. Dem û dest dest danî ser mala wê pîrejina Kurd. Heyamekê beriya niha çekdaran ji xwe yê Lîwaya Mu'tesim Bîllah hemû kelûpelên di mala wê pîrejinê de li ber çavên wê jê standibûn û tenê betaniyek jê re hiştibûn.